Nav min Evîn Berewad e. Jixwe her wekî ku tê zanîn jina Kobanê tedî çirûska azatiya jin, çirûska lehengiya jin li Kobanê dest pê kir. Wê çirûskê şaxa xwe veda li hemû cîhanê. Niha jî her wekî ku tê zanîn jina Rojhilatî serî hilda li hember zilmê, li hember zordayiyê. Ew jina ku di bin çarşefa reş de hatibû veşartin, xwest wê çarşefê li ser xwe çeke. Tedî dema ku hate çekirin bi ew qaska îşkence û bi ew qaska lêdan hat kirin li ser wê jinê. Wê jinê jî dengê xwe li hemû cîhanê veda bi bi slogana Jin Jiyan Azadî. Ji xwe slogana Jin Jiyan Azadî jî ew jî slogana ku Rêber Apo di fikr û felsef bi fikr û felsefa xwe di mêjiyê me de çandî bû. Ji xwe gotin ji wê derê tê. Niha jî em kanin bêjin li Rojhilat bi her rengî, bi her êrişên cûr be cûr bi ser wê şoreşa ku jinê bi navê Jin Jiyan Azadî dest pê kirî dixwazin wê çirûskê vemirînin. Di va mehê me yê dawê de ew jinê me yê hane ku di nava dibistanan de bi jehrê hatin zihêrkirin. Wa jî tê wata ku wê çirûska li Rojhilat hatî avakirin vemîrnê. Ji xwe ew çirûska ku li Rojhilat hatî avakirin bê vemirandin, bê tinekirin ew dibe wata çirûska ku çawa li Rojavayê Kurdistanê jinê ku serî hilda tê wata wê çirûskê jî vemîrnê. Lê em jî wekî jin em ti carî destûrê nadin ti kesî him di alê şerê taybet de him di alê şerên çekdarî de tu zanî şer ku bi ser Şoreşekê de tê şerê cûr be cûr tên. Em ti carî destûrê nadine wa kesana ku çirûskên me vemirine. Ji xwe dem bihar e, dem Newroz e. Di heştê Adarê de jinan bi sloganiya Jin Jiyan Azadî careke dîn dengê xwe li hemû cîhanê veda. Ew jina ku niha Heta roja îro di bin îşkencê de, di bin şerê taybet yê zihniyeta qirêşî yê zilam de em bi hêvî ne ew jina serî careke dîn hildê ji ber çirûskên azatiyê şaxê xwe bere hemû cîhanê de, hemû cîhan bi vê deng dike. Em jî bi hêvî ne. Çirûska ku di nozdeh Tîrmehê de bi rengê jin xwe vedayî ku derbase rojhilatên Kurdistanê bû bi rengê Jin Jiyan Azadî em bi hêvî ne jinê me yî Bakur, Başûr, Rojhilat, Rojava careke dîn lê xwedî derkeve û va çirûska jî ti carî nêvemrandin. Ji xwe ji hîro û şinda çirûska jin ya serhildana azadiyê çawa Zekiya Alkan, Sema, Hevalên me yî ku ji bo agirên Newrozê agir be ber re bedana xwe dan û ku bi canê xwe nehiştin agir vemre pîroz kirin, em jî geş bikin bi wî agirî bi rengên azadiyê em nahêlin ti carî agirê Newrozê û agirê serhildana jin vemre. Navê min Cîhan Bozan e, ez ji bajarê Kobanê me. Kewnî bi slogana Jin Jiyana Azadî em xwe bi rêva dibin û nas dikin. Di destpêkê de ez dibêjim va heft meh ne li Rojhilatî Kurdistanê no her tiştî no bi slogana Jin Jiyan Azadî me bi rêva dibir li ser wana astengî ewna kaş dikine. Tedî ewek li ser jinan çê kiriye no di dînê îslametê de nabe jin tiştan bike, jin xwe bi rêva bibe, no jin destpêke zanibe çi me'newiya jin e nehîştin. Tedî piştî heft mehan berê Wekî jina Emînî tedî zext lê kirin, eskerên wana yê hanî ku nizanê mesela bersîfê jinan bide bi çi hawî, bi çi wehşiyetê jina Emînî qetil'am li ser çê kirin. Em jî kewnî jinê Kurd ti carî li ser jinan qebûl nakin, ji ber ku em dibê em her tim jin in. Tedî niha jin astengî kaş dike ye no dibê çima jin tim pêşeng e. Di riya rê de jin xwe pêşeng dibîne ji ber ku jin bi slogana nav jî jin jiyana azatî derkete rolekê. No jin xwe bi rêva dibe ye her tiştî niha jin amade ye çi navberî jin çi navberî zarok çi navberî dayîk hevdû temam dike ye. Em dibêjin em ji wa jinê me Rojhilatî Kurdistanê re em dibêjin em li pişta we ne. Em her tim kewnî jinê bajarî Kobanê destpêkê de li pişta we ne. Heta bê xwestin em nizanin ti carî em sînorê dewletê Tirk di navberî xwe de qebûl nakin. Bê xwestin em ê vî sînorî rakin, herin piştgiriya wan bikin ji ber em wan hevdu temam dikin. Em dibêjin em her tim li ser nigan bin û em destî xwe di destî hev dikin, yekbûneke çê bikin, ti carî hûn ne bi tenê ne. Her tim û giştî jin taybet Ez bangawaziya min ji jinê hemû deveran re, jinê Kurd re destî xwe di destî hev dikin û piştgirî hev di bikin û ez dibêm em ji vî sînorî jî ti carî şinda ve nakişêne. Em ê sînor rakin bê xwestin jî em ê xwe bi hev gînin alîkarî hev di bikine. Navê min Semîre Ehmed e. Ez wek jineke Kobanî. Ez ji Kela Berxwedanê, ji Kela Şehîdan, ji Kela Arîn û Viyanan im. Te dê ji bo jinê Rojhilatî Kurdistanê rastinî ez wan pîroz dikim jinê Rojhilat. Wana bi şiara ku ku jin jiyana azadî rastinî wan li dinyayê deng da bi şiara jin jiyana azadî. Em jî wek jinê Kobanî em jî hertim li pişt wan in. Ez bangawazî jinan gişkî tevayî dikim. Ku jinê di hundirî malan de, jinê di li di hundirî saziyan de ew jinana jî bira rabin. Mesela ji bo jina Rojhilatê Kurdistanê em pêşgiriyê wan bikin. Heger em wekî jinê Kobanî çi ji me were xwestin em dûm her tim li pişt jina Rojhilat in. Jina Rojhilat ew jina di nav çarçefan de, di nav îzara reş de, Wana jî rastinî derfet qetan. Wana jî rastinî jina Rojhilat xwe azad kir. Yanî mînakek li Efrînê 2018 di şerê Efrînê de wekî jinê Kobanî, wekî jinê heremê gişkî ne ji Kobanî tenê ji Dêrikê de bigire û ji hemû Rojavayê Kurdistanê de bigire herikiyane Efrînê rastinî. Pêşgiriya jinê Efrînê kirin. Li wê derê heger ku çi hate xwestin bi çalakiyan, bi meşan, bi meresimê şehîdan û bi şerê di hundirê Efrînê de hemû jinê xwe gihande wê derê û pêşgiriya wê derê kir. Ji xwe jinê Bakurê Kurdistanê jî te dî mînak hebû di şerê Kobanê de, di Bakurê Kurdistanê rastinî jinan sînor qetan. Di wê derê de ez dikarim ji te re bêjim çar meh nîvan kete meha pêncan Jin tum li ser piyan bû, jin tum li çalakiyan bû, zîncira çalakiyê digirtin, çar meh nîvan li kêlekê sînor bûn, heyanî ku Kobanî rêzgar bû, jinê Bakurê Kurdistanê tevayî li sînoran bûn. Em jî wek jinê Kobanî heger çi ji me were xwestin, Efrînê bê û Rojhilat bê û li Bakurê Kurdistanê bê, li kê derê dibe bira bibe, em e xwe bi hemû jinê gînin û li pişt wana ne û azatî, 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 azatî azatiya jinê ye û jin jiyana azatî.